Name Yuhanna ya Dudiyan. Ji resipiyê ji stiya bijartî û zarokên wê re ji yên ku ez bi rastiyê ji wan hez dikim re. Ne tenê ez, lê hemû yên ku rastiyê dizanin jî ji wan hez dikin. Çimkî rastî di dilê me de dimîne û wê her û her bi me re be. Rehm, kerem û aştî ji bav Xwedê û ji kurê bav İsa Mesîh di rastî û hezkirinê de wê li ser me be. Min dît ku hin zarokên te li gor emrê ku me ji bav standiye di rastiyê de rêve diçin û ez bi vê yekê gelek şabûm. Lê niha stiya delal, ne wek ku emrekî nû ez ji te re dinivîsim, lê li gor emrê ku ji destpêkê ve li me hatiye kirin, ez ji te hêvî dikim ku em ji hevdû hez bikin. Îcar hezkirin ev e ku em li gor emrên wî rêve herin. Wek ku we ji destpêkê ve bihîstiye, emir ev e ku hûn di hezkirinê de rêve herin. Gelekên ku xelkê dixapînin li dinyayê belav bûn. Ew eşkere nakin ku İsa Mesîh bi xwîn û goşt hatiye. Yê ku xapînok e û dijberî Mesîhe ev e. Hay ji xwe hebin da ku hûn tiştê ku we di ber de keda xwe daye winda nekin, lê xelata xwe bi tevahî bistînin. Her kesê ku zêde diçe û di hînkirina Mesîh de namîne, di dilê wî de Xwedê tune. Di dilê wî yê ku di hînkirina Mesîh de dimîne, hem bav û hem jî kur heye. Eger yek bê bav e û vê hînkirinê neyne, wî nehewînin malê û silavê nedinê. Çimkî kî silavê bide wî, dibe hevparê kirinên wî yên xerab. Hê gelek tiştên ku ez ji we re binivîsim hene, lê min nexwest ku ez bi kaxez û bi hebrê binivîsim. Ez hêvî dikim ku ez bên baw we û rû bi rû bi we re bipeyvim, da ku şahiya me temam bibe. Zarokên xwişka te ya bijartî silavan li te dikin.